Bi rastî li ser Şehîd Mam Zekî, Şehîd Mam Zekî bi rastî karekî pîroz di Şingal da meşandin li fetra a mayna wî ye Şingal de mayî. Xewn û xeyalên wî û mayna wî ye Şingal û hegera wî û hedefa wî tifaqa a mêrê Êzidî bû. Dî wê tifaqê çêka xelkê Şingal mêrê Êzidî xwe nas bika, karibê berxwedanekê bika, karibê li axa xwe xweyî derkevê. Bi rastî Mam Zekî weka gulekê bû li çayê Şingalê. Li çayê Şingalê hemû digeriya digot bibine yek, wextê hûn bûne yek qîmetê we wê çêbê, giraniya we wê çêbê, hûn ê êne pîş çavê alemê, hûn ê zanibin çawa xwe bidine meşandin. Em bi rastî bejna xwe li ber çend şehîdê Êzîdxanê 74 fermana da û du cara Mam Zekî em tewînin û bi rastî bangewaziyên me ji miletê me hemû re heyne êd weke Mam Zekî ji tifaqa Êzidiya bin, me divî Êzidî wan şexsên wisa nas bikin, binne du şexsên wisa da karibin karê xwe binne meşandin. Bi rastî şehadeta Mam Zekî em gelek pî îciz bûn û gelek pî esifîn jî. Rastî şehadeta wî ji me re bo weke dersek niha dîm li pîş çavê me ya em zanin wî hegera wî armancê wî hedefa wî tifaqa mêrê Êzidî bû mêrê Êzidî bigehîne yek û do êketiyeke mêrê Êzidî çêka karibê îdareke zatî Eser bi xwe Şingal de çêka û piştî vê fermana 74ê xelkê Şingal xwe nas bika û zanibê ê ketiye çawa ye û tifaqe çawa ye, Mam Zekî ê bi rastî texsîr nekir, hetanekî negehişte şehadetê di vî şoxlî û vî karî de berdewam bû. Em hêdî hêdî em nêzîkî salvegera şehadeta Mam Zekî dibin, heke em bijin li panzdeh tebaxa 2018 Bi firokê dewleta Tirk hate hedefgirtin û li bijin li Şilo hate şehîdkirin. Mesela bijin çawa jî hate şehîdkirin? Wek xiyanetê hate şehîdkirin, bi şeklekî xiyanet, heke xiyanet lî hate kirin. Em bijin weke naskirina me a Mam Zekî wek xelkê Êzidî, wek mijtemê Êzidî, mesela naskirina me bi Mam Zekî re. Ev rastî jî Mam Zekî hetanekî min nebîjin Mam Zekî bi zehmet ji bîra mesela me Êzidiya çi Êzidiye ku nas kirî, Êzidiye ku pîr re eyîşî, Êzidiye ku naskirina wî dîtî, teserûfatê wî dîtî, ewa wî dîtî. Ev rastî jî em wek xelkê Êzidî bi zehmet ji bîra me çi. Yanî bi rastî jî şehadeta wî em bijin ji me re gelekî bi zehmet hat. Yanî çawa Em bijin tiştekî weke 38 nîne, em bijin weke 38 lê hima ne gelekê kêmî 38 bû ji me wek civaka Êzidî re. Yanî wextê ku wisa hêdî hêdî em ber û weke gotî nîzikî şehadeta a Mam Zekî dibin mamê civaka Êzidî. Em bijin wek hedef û armancê wî çi bû? Em bijin ev nîzîka sê sal e li Şingal de kar û xebat kir. Hedef û armancê wî ew bû. Tenê dî min got got tifaq, tifaq, tifaq. Hedef û armancê wî ew bû miletê Êzidî rojekê karibê bibiya yek, miletê Êzidî bibiya destek, hedef û miletê Êzidî bibiya hedef û armancek. Yanî em bijin yanî wî jî digot got 74 ferman hatîne serê xelkê Êzidî. Digot ev ferman hemû çira têne serê xelkê Êzidî? Ji qutbûna wan, ke herekê xwe baliyekî de ew dike, ke herekê xwe baliyekî de dikêşê, ke herekê dibê bi hizbekê re. Hedefê wan şexsî hebûn, yanî wî jî dî min digot ku gelek êzidî heyne, digot hedefê wan şexsî heyne. Digot yanî tiştê ku yanî wî ji êzidiya dixwest, yanî êzidî bibine yek dest, êzidî em bijin bibine yek tifaq. Yanî hedef û armancê wî em bijin li Şingalê de ev bû, lê hema li dîroka êzidî tayê û heta nuha de. Însanekî Êzidî ke pîş de biçe, însanekî Êzidî karibê rojekê tiştekî ji Êzidî tayê de ji tayê re bike, ew însan beramberî dijmin dibiye hedef. Yanî. Yani weke gotî dijmin zanî heke rojekê mesel Mam Zekî ma yanî wê karibe tifaqekê nêv xelkê Êzidî de çêbike, wê rabê wekheviyekê nêv xelkê Êzidî de çêbike, wê karibe ke xelkê Êzidî rabiye ser linga, xelkê Êzidî karibe li ber xwe bide. Niha meselen bijin ev sazî û destgehê ku li Şingalê jî de hatîne avakirin bi saya Xwedê û keda Mam Zekî ev sazî ew hatine avakirin. Yanî berî ser 2014 berî ku ferman bête ser xelkê Êzidî em bijin Hinek alî dîtirê hebûn wek desthilatdarî li Şingalê de dikirin. Lê hema desthilatdariya wan jî çi bû? Gor berjewendiyê di wan bû. Na li gor berjewendiyê Êzidî tayê de bû. Yanî piştî ku mijin Mam Zekî hatiye ketiya Şingal de yanî fikrê xwe li Şingal de bela kiriye. Mijin şiklê fikrê wî li Şingalê de bela bûbû. Mesel li vî alî de em bijin tenê hedefa wî tifaq bû. Yanî tenê hedefa wî rojekê êzdî karim li ber xwe bisekinin, rojekê êzdî karibin pişta xwe bi xwe girê bidin. Yanî wî jî digot, digot êzdiya ev hîşke êzdî çêbûyîna heta niha, digot dîm û dîm êzdî pişta xwe bi dijminê xwe girê didin, dîm û dîm êzdî pişta xwe bi hineka girê didin lê ew ewê ku pişta xwe jî pî girê didin em bijin Li talî rojê de bijin êzidiya tihêlin, yanî nahêlin êzidî ram li ser xwe, nehêlin êzidî li ber xwe bisekinin. Belê wek erkê ku dikeviye ser milê xelkê êzidî de, yanî niha jî me got, yanî xewn û xeyalên Mam Zekî çi bûn? Tifaq bû, wekhevî bû, rojekê êzidî bibne yek. Yanî em bijin gihande ber sere, lê hema wek em bijin dijmin nehêla. Em bijin tiştê ku ji xelkê êzidî tête xwestin ew jî li pî wê şopê çin. Ew jî li pî wê hedefê çin. Hedefa Mam Zekî çi bû? Ew jî li pî wê hedefê çin. Yanî wê hedefê nehêlibin winda. Yanî çawa? Yanî tebû keda wî neyte windakirin. Tebû kedaka wî sê sala li Şingal de de meşandin. Tiştê ku ji xelkê êzidî tête xwestin em bijin ew tebû ked Weke gotî neyte windakirin. Yanî em bijin ew rêya wî bişopînin. Em bijin bi hezara ev Mam Zekî re mayîne, ev hezara Mam Zekî re dîtîne. Ev hezara zanin mesela hedefa wî çi bû. Yanî tiştê ku ji xelkê êzdî jî tête xwestin weke gotî hedefa wî berdewam bikin. Nehêlin hedefa wî li nîviya bisekinê. Em bijin weka gotî wek xelkê êzidî ev rastî jî yanî mehbeka wî li dilê xelkê êzidî de hebû. Ev rastî jî yanî wextê ke em bijin ilmê wî hatî ke gotîn Mam Zekî şehîd bûne, em bijin ne xelkê me yê bi tenê yê li yê li Şingalê de em bijin li ber ket, em bijin weke gotî em karin bijin 1000 bijin malbatî Êzidî ê ku li kempê di Başûrê Kurdistanê jî dimînê em bijin li ber şehadeta Mam Zekî ket. Heta hinekin me li wê derê ne. Yani wextê ke Mam Zekî şehîd bûyî, gotin ku bihar kin ku li kampa me de ku zêdetirî 50 malî ku bi dizî, hûn nizanin heke dext li ser xelkê me wê derê heye, gotin ku bi dizî ku xwarin bi xêra Mam Zekî dihate çêkirin û ku li wê derê ev dizî li nêv xwe de li hevdu bela dikirin. Yani em bijin ewa wî mehba wî ne tenê li dilê xelkê Şingalê bi tenê de hebû. Em bijin Êzidiyê di wê derê, li Êzidiyê di kampê Başûrê Kurdistanê jî de em bijin mehba wî hebû. Em bijin çawa mehba wî hebû? Em bijin wextê ferman hatî bi hezara kaço jin ketine destê DAIŞ de. Yanî kêr tê bi hezara bi saya Xwedê û Mam Zekî em bijin ew êxsîr ji destê DAIŞ hatine rizgarkirin. Hem bijin ji aliyê Rojavayê Kurdistanê û ji aliyê Qesedê wan ve em bijin ket hatine rizgarkirin. Em bijin hew çendê astengî jî tane derxistin. Hem ji aliyê hikûmeta Iraqê ve hem ji aliyê dîtirê ve astengî wisa tane derxistin. Lê hema heke digotin keçeke êzdî mesel li derekê heye heke wî xwe mesel li kure gihandayî yeke hene gihandanê tê bi rastî ji wî xwe digihandê tê.